دلشاد سلێمان یەکژی پێشمەرگەی ڕۆژاوای کوردستانی بوو و دشارێت نابەرا پێشمەرگن کوردستانی و چەتەیەن داعش لە دەبەرا تەنگاوا مووسل هات بریندارکردن و لنگێکی وی هاتجێکردن لێ دلشاد خۆ ژیانە خۆ بەردەوام کێ و لە هۆلا کەیار یا شاهیان لە دۆمیز و بە بەشداربوونا هژمارێک بەرفەڕە ji xelkên kampa domîz û dost û hevalên wî şahiya xwe li dar xist. Ez pêşmerge Dilşadim Süleyman, ez ji dêrikê me, ez bîst û heyva deha eşarê zimar de birîndar bîm, milîgê xwe de Fîzayê Kurdistanê westî senekî direkim ji Daeş re, yanî çica pêşmerge naşkin, wî her ser bikevin inşallah. û erê îro min nekariye ez bikevînin, bes xwedê hez kes sibezdarî kim neciyem bikin. Hevjîna Dilşad dibêje got serfiraze bi Dilşad û pêwîst e got keça Kurcî rabê bi erkê xwe û ne tenê bihêlê ser milê xortên Kurda. Dilşad serê milat hildaya em jî hemû serê xwe pê hildidin. İnşallah spamê aîlekî çêkin ew jî weke wî serê milat hildin û çi pêşmergê parçekê xweftayê Kurdistanekê em mirhê xwe fidayê wî bikin. Babê Dilşadê diyarkirin eger kurê wî parçek ji laşê xwe kira qurban bo xaka herêma Kurdistanê ew amade ye got giyanê xwe bi temamî bike qurban bo vê xakê jî her destekî dirêj bibe derbarî vê xaka pîroz. Pêşekî rêz û silava hemî pêşmergên qehreman re yê ku îro berevaniyê ber xaka Kurdistanê de dikin. Silavê min ji we re hene ez weke babê pêşmerge Dilşad Süleyman yê ku birîndar bî li şerê dijî terorê de li zemar ku biyê xwe weke gotî ji dest da gorî axa Kurdistanê kir. Ez dibêjime wa pêşmerga ha ve şahiya hevalê we ye. Heve îro wê rojekê xweş e derbas dike weke dawet daweta wî dibînin û rêz û silavên min ji we teva re hene gelî pêşmergên qehreman. Sozê didime we weke bavê pêşmerge ez jî milên wan pêşmerga dest bavêjim çekê berevaniyê ber xaka Kurdistanê de bikim. Armanca Dilşad got bimîne yek ji pêşmergên Rojavayê Kurdistanê û berevaniyê bike di ber xaka herêma Kurdistanê de li Singerê şer dijî Daeş û duvelankên wê. Lê Dilşad hat birîndarkirin di şerê dawî de û Dilşad dibêje got ez ê bimînim pêşmerga ez ê berevaniyê di ber xakê de bikim ta nuqta dawî ji xwîna min. Ji Hola Keyar Cemîl Osê Ark.